Mangirtina Bazarian li Tehran ru bi kwenîşandana nêrîzayetiyê ve ço. Piştî Mangirtina Bazarian li roja derbasbûyî li demjimêrên îro duşemî bîst û nehê kanûna pêşîn beşek jî Bazarian û kelkê bajarê Tehranê piştevanî jî Mangirtina Bazariyên yekên ticari yên Elêdîn û Çarsûyê kirin. Roja yekşemî bîst û heştê kanûna pêşîn, Bazariyên yekeyên ticari yên Elêdîn û Çarsû bi dahîstina bazar û dukanên xweman girtin. û hêzên tepeserkerên rejîmê, hewla tekdana ve kombûnê, dan ku rastî berxwedana nerziyan hatin û dîrûşmên vek netirsin, em bi hevrerê nêdan û daxwaz jî xelkê Îranê kiribûn ku bêne ser şekaman. Bersivdana beşek jî kelkê bajarê Tehranê û bazariyan li bîst û nehê kanûna pêşîn de bo destpêkirîna repîvan bo aliyêvan yekeyên ticarî destpêkir û piştî hewla hêzên tepeserker û dîjê mirovîn rejîmê bo tekdana wan repîvanan, kelkê bi tundî bersiva wan da û hêzên rejîmê ne çar birevînê kirin û hêta dengê tekeyan jî hatiye bihîstin. Bersivdana xelkê û bazariyan bi vê daxwaziya bazarayan jî repîvanê ve rû bo xwenîşandanê ve çoye û dîrûşmên repêvananê dî rû bi binyata rejîmê re dan û daxwaza herîfîna rejîmê dîkin û dîrûşma top tank fişfîşe axûn dibe biçehnî min dan. Xelkê ji aliyê şekama Lalezar, Bazara Seydî, Bazara Mezîna Tehranê, Çareya İstanbul, Parkinga Pervane, Sipehsalar, Bazara Şuş û Bazara Ahen li bajarê Tehranê, rû bi yekeyên ticarî yên Elêdîn û Çarsû bi rêkevtîne û hêzên rejîmê batûn û gaza bîber bîkaranîne. û levdan li navbera kelkê medenî û hêzên hovên rejîmê de dest pekirîne û li hemû cîhan de hêzên rejîmê ne çar bireve bûne.